Mahabadî. Keçika Mahabadî jin jiyan azadî dayika qehremana doza xwe tu bernadî jin jiyan azadî jin jiyan azadî ey keçika Duhokî di alê de di alê de tu rokî ey xweşka pêşmergeyan tu sembol û dîrokî di alê de tu rokî di alê de tu rokî. Roj baş, sibeha we bi xêr guhdar û bînerên Bûyer FM biriya pêla FMê 103.5 ji Qamişlo û derdora wê hûn li me guhdar dikin biriya weşana zindî ya rûpela me li ser Facebookê Bûyer Erebî hûn li me temaşe dikin. Ji Qamişlokê em werene guhdar û bînerên hêja, em berdewam in di ronîkirina li ser berhemên ku piştgiriya berxwedana Rojava dikin. Îro jî em ê behsa berhema nû bikin ya hunermend Rêwî Temo berhemek bi navê Jin, Jiyan, Azadî derxistiye. Niha jî bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Dembaş mamoste Rêwî. Dem baş mamoste Şef, silav û rêz, hezkirin bo we. Gelek spas ji bo te mamoste silav ji bo te û pîroz be berhema nû jin jiyan azadî. Ka destpêkê em ji sernavê wê dest pê bikin jin jiyan azadî balkêş û armanja te ji vê sernavê mamoste Rêwî. Belê her tiştî ji xwe em dixwazin di destpêkê de silavê xwe ji bo berxwedaniya Rojava bişînim. Her şervanekî îro ku li wir şerê xwe dike cihê serbilindayiyê ya silav û rêzê me ji we re, ji miletê Rojava re bi taybet. Rastî mebesta me wek arkekî li ser milê her hunermendekî îro ku kar û xebata xwe dike. Em jî wek şervanekî bi dengê xwe em şerê xwe dikin. Rastiya armanca me jî dema ku keziyê wê şervana pîroz ku hate jêkirin em hemî jî ew hestiyar bûn. Me dît wilo ew arkeke li ser milê me ku em jî dengê xwe, hawara xwe, biriya hunera xwe em derbixin. Jin Jiyan Azadî jî ew mebesta min Ku em bidine xuyakirin ku keça kurd, jina kurd pîroz e, li ba her kesî rastî jî hebûna wê heye, hebûna wê di her derê de heye. Di şerê wê de heye, di civakî de heye. Ew bû mebesta min rastî ku em vê stranê, vê projeyê derxin. Belê mamoste Rêwî ji xwe dîmenên klîpê jî tê de hûnandina poran heye. Ev yek jî ne tenê bûyî sembolek em bêjin li ser asta Kurdistanê û xelkên me Kurd li seranserî cîhanê piştgirî ji bo vê meselê hat û şermezarkirin ji bo vê ev kiryarê kirêt yê ku hate kirin. Niha em ji te nas bikin gotinê vê stranê ji nivîsa kîjan helbestvanî her wiha jî awaza wê ya kê ye em nas bikin ji te. Belê mamoste Şef ji xwe Jin Jiyan Azadî ji gotinê helbestvanê hêja Xalid Umer in. Ji awaza min bi xwe ne. Her wiha belavkirina muzîkê mîks û mastering bi giştî li ba kekê min î Mîlad Omerî bû. Derheneriya wî jî ji xwe li ba Ehmed El Yûsef bû. Yanî ev proje di navbera 24 saeta de rastî min xilas kir. Belkî kêmasîne wê jî hebin. Belê. Silav ji bo tevan tîma kar mamoste. Kerem bike. Erê wek min got anî ziman ji xwe te dît me got me got 24 saeta de me xilas kir. Careke dî ji xwe em dibêjin rastî wek arkekî ser milê me bû got em jî dengê xwe tevlî dengê her kesî bikin. Belê. Baş e niha mamoste te gotinek got xweş bû ku em jî wek hunermend em şervanek in bi dengê xwe em şer dikin, berhemên xwe derdixînin. Di vê berhemê de ji xwe te behsa mijara. Jêkirina keziya şervana Kurd. Li vê dekê ev berhemên ku behsa van êş û azarên ku rastî xelkên me û gelê me yê Kurd tên, çiqasî giring e ev berhemên wiha ji bo nîşandan û belgekirina van binpêkirinan? Sanê mamoste şev ew jî wek bangewaziyek e. Belê. Em yanî ew giring e rastî di vê rewşê de her hunermendek, her helbestvanek, her rojnamevanek piştgirtiya gelê xwe bike li seranserî cîhanê. Evna giring e rastî gelekî taybet di vê dema ku îro em tê de. Em herdem vêna dibêjin ji ber rastî jî ew şervan yan jî ew miletê îro li Rojava ku şerê xwe dikin em dibînin wek ku ew kesên îro li dervî welat em bêjin mîna kesê ku li Ewropa dijî muhim e îro ku dengê xwe bigihênina her kesekî her miletekî beyanî jî ji dervî miletê Kurd. Heger biriya dîmenê me bin yan jî biriya dengê me bin giring e ku bibînin bê çi çi kêmasî çi têne serê Kurdê me yî Rojava, Kurdistan bi giştî. Ev na ez dibînim tiştekî rastî jî giring e di vê demê de ku bibine piştgirtiya piştgirtiya miletê xwe bikin rastî. Mamoste ji xwe berî bawerim du heyvan berhemek tey din jî hebû di derbarê yekbûna kurdî em bêhtir di derbarê wê berhemê ji te nas bikin mamoste rêwî. Ey gelê kurd yan tu çêl naz û delal dikê. Bibin yekbûn. Ha bibin bibin yek ew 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 ey gelê Kurd bû ew jî ji xwe ji ji ew jî ji awaza min bû û ji gotinê Seydayê Tîrêj bûn. Belê. A yekîtiya Kurda di di vê demê de û berî wê jî rastî em dibêjin gelê Kurd divê bibe yek. Belê. Berî niha jî berî niha jî mamoste Şev Em dibêjin niha jî em dibêjin biratiya gelê Kurd ji me re giringtir e ji biratiya gelan. Belê. Em vî tiştî xweşik zanibin. Ji ber îro biratiya gelê Kurd bêhtir her çar parçeyên Kurdistanê digihêne hevdu, bêhtir me bihêz dikin, bêhtir em karin berxwedaniya xwe bikin. Baş e, niha zî behsa yekbûneke din jî bikim. Di vê berxwedana ku çêdibe li Rojava, mamoste Rêwî ji xwe livek xweş û germ çêbûye, ne tenê ji aliyê em bêjin derxistina berhemên şoreşgerî, her wiha jî li rex vê, Tevgerek hunerî heye em dibînin ku hunermendên Kurd çi yên ji Rojava li derve bûn yan yên ji aliyên din ji Kurdistanê ji xwe tên Rojava ji bo piştgiriya gelê Rojavayê Kurdistanê û ji bo piştgiriya şervanên wê çiqasî ev helwesta han giring e, çiqasî germbûn dide dilê gelê vê herêmê. Her wiha jî aliyê em bêjin yek helwesta hunerî ya kurdî ji bo vê berxwedanê. Mamoste Şev evna bandoreke baş e dilîzê di rola civakê de. Îro dema ku hunermendên Kurd yan jî rojnamevanên Kurd ku ji dervî Rojava, ji dervî welat îro tevlî dengê gelê xwe dibin, dengî êş û azarê gelê xwe dibin. Rastî jî ev tiştekî pêwîst e. Em dîsa dengê xwe bangawaziya me ku her kesekî karibê werê welat bi gelê xwe re, bi miletê xwe re banga wana jî ser wê xakê bê. Pêwîst e rastî û bandoreke baş dilîzê, bandoreke ne tenê weke min got di nav civaka kurdî de ew bandor dilîzê, bandor îro miletê dî jî dibînin, ew miletên beyanî jî dibînin ku îro ew kes erê dervî welatê xwe ne, erê dûrî welatê xwe ne lê dema ku pêwîst dibe Pêwîst dibe ew kes di vegerina welatê xwe mil bi mil şerê xwe jî dikin ser wê xaka pîroz. Ti carî wê xaka xwe yê pîroz bi dev dijminê xwe ve navberdin çiqas jî em dûrî wê nabin. Belê, girêdayî vê meseleyê jî mamoste Rêwî guhdar û bînerên me ji xwe îro ji dîmenên her du hunermendên mezin Diyar Dêrsim û Hozan Şemdîn jî di li Rojava bi gel re dimeşiyan û dîmenên xweş bûn rastî her wiha jî Em dibînin hunermendên me li dervî welêt jî, li dervî em bêjin Rojava, li aliyên din ji parçeyên Kurdistanê, li welatên Ewropî di wan xwepêşandanan bi xelkê re beşdar in di wan xwepêşandanan. Tu çawa dişopîne ew xwepêşandanên ku li dervî welêt û li parçeyên din yên Kurdistanê çêdibin bi mezinbûna wan xwepêşandanan, bi germbûna ku her roj zêdetir dibe? Tu çawa dibîne û tu çawa dinirxîne û banga te ji bo wan çi ye? Kerem bike. Karekî rastî pîroz kirin. Belê. Yanî bi giştî seranserî Kurdê seranserî cîhanê ez ne tenê li Kurdê Ewropa dikim seranserî cîhanê îro em dibînin Başûr, Bakur, tevil û go Rojhilat ew Bûyerên ku niha li wir jî mixabin ku li wir jî derbas bin dilê me bi warê jî me me birayê xwe rojhilatî jî nekirina lê ji bo pirsa te mamoste Şev pêwîst e rastî her kesek îro li seranserî cîhanê ku xwe bidê pêşandan rojane derkevê heta ku her kurdek bigihê mebesta xwe daxwazên xwe Ev niha ez tişkî pêwîst dibînim rastî. Kes yanî li malê xwe nemênê ew jî ez dixwazim bangeke min bi xwe taybet heye. Ez dixwazim di riya radyoya bûyer re ez vê banga xwe vê vî dengê xwe ez bigihînime her kesekî îro. Her kesekî ku jê bê rojane xwe bidê pêşandan li ku dê bê Bawerka dir du kes bin, sê kes bin roleke rol dilîzê îro. Ew kes, ew milet dibînin. Bêhtir em wêneyên wan şehîdê xwe, wêneyên wan birîndarê xwe, wan kesên ku ji bajarokê Rojava derketine û îro koçber bûne em bidine pêşandan. Ji raya giştî re ev na îro dexteke dextkê gelek rê divekin bêhtir em digihine daxwazê xwe ez tiştekî baş dibînim. Belê her kes bi rola xwe radibe li Rojava berxwedan heye berevaniyê dike li dervî Rojava jî li seranserî cîhanê xwepêşandan berdewam in ji bo karibin xizmeta em bêjin doza kurdî û rewşa Kurdî mamoste Rêwî di dawiyê tu bixwaz tişkî bêji yan xalek min nepirsî kerem bike. Di dawiyê de ez çavê her şervanekî maç dikim ku îro di wa sengera de şerê xwe bi pîrozbahî bi canpolatî dikirin. Ez çavê birayê xwe yî başûrî, bakurî, rojhilatî maç dikim ku destê xwe xistibûne destê birayê xwe yî rojavayî de. Rastî em hestiyar dibûn, em dilgeş dibin dema ku em tiştekî yekîtiya gelê Kurd dibînin. Tenê daxwazeke min heye, ez careke dî dixwazim dengê xwe careke din di riya radyoya bûyera pîroz re ez bigihînime her Kurdekî li seranserî cîhanê. Bahweriya we bera bi dijminê we newê Rih dibe bost lê dijmin nabe dost. Em vî tiştî xweş zanibin. Ji ber em miletê Kurd em herdem azadîxwaz in, aştîxwaz in. Car car ra jê divê jî ku em wî dilê xwe bixine polat. Bahweriya xwe ber em dijmin neyênin. Ne her tiştekî ku dijmin jî dibêjê rast e. Heta ku em negihine doza xwe û xwesteka xwe em nesekinin. Belê, baweriya me bera bi yekbûna me bî dema ku Kurd dibin yek kes nikaribû ev rewşa ku em tê derbas bûn nîşaneya herî mezin e. Mamoste Rêwî Temo Hunerbendê hêja gelek spas ji bo te û tevlîbûna te me behsa berhema te yî nû kir û her wiha jî me behsa Hunera şoreşgerî û rewşa hunerî ji bo piştgiriya berxwedana Rojava bi taybet her wiha jî gelek spas ji bo we guhdar û bînerên Bûyer FM ji paşmaykê bo re bûm Şev Hesen bi xatirê we. Keçika Kurdistanî jin jiyan azadî Keçika Kurdistanî jin jiyan. Jiyan Azadî. Keçika Mehabadî Jin Jiyan Azadî Dayika qehremana doza xwe tu bernadî Jin Jiyan Azadî Jin Jiyan Azadî Ey keçika Duhokî di alê de tu rokî Ey xweşka pêşmergeyan tu simbol û dîrokî Di alê de tu rokî di alê de tu rokî. Ey keçika Rojava simbola dem û gava Azadîxwaza min î silav li ser silava Simbola dem û gava silav li ser silava. Keçika me da paytext berxwedana gav û wext Dayika gerîlayan li bejna wan çek û rext Li bejna wan çek û rext. Keçika Kurdistanî jin jiyan azadî Keçika Kurdistanî jin jiyan azadî Jin jiyan azadî Jin jiyan azadî Ey keçika Duhokî di alê de tu rokî Ey xweşka pêşmergeyan tu simbol û dîrokî Di alê de tu rokî di alê de tu rokî. Ey keçika Rojava simbola dem û gava Azadîxwaza min î silav li ser silava Simbola dem û gava silav li ser silava. Bijî bijî Kurdistan bijî keça Kurdistan Nîşana şanaziyê ew kiras û ew xiftan ew kiras û ew xiftan. Bijî bijî Kurdistan bijî keça Kurdistan Nîşana şanaziyê ew kiras û ew xiftan ew kiras û ew xiftan. Keçika Kurdistanî jin jiyan azadî jin jiyan azadî jin jiyan azadî. Bijî bijî Kurdistan bijî keça Kurdistan Nîşana şanaziyê ew kiras û ew xiftan ew kiras û ew xiftan.